Bi hilkefta pêşewa buharê û domahiya beşê yekem ji qutabxanê Sûrî û ev bêhnvekirina zarok û mamostayan û bi alîkariya du rêxistinên siyasî, Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriya û Partiya El Wehdê, ahengek li bajarê Girkêlegê di hola Memûzîn de roja Înê hevdehê meha yekan hat darêxistin. Bi peşdariya hejmarek zarok û dê û bavên wan e û berpirsên partiyên siyasî û komên zarokan ên filklorî. Di vê ahengê komek helbest, stran, dîlan, berîgane hate pêşkêşkirin ji aliyê zarokên piçûk ve. Hawha komek diyarî jî hatin bidestêxistin. Va zaroka ji cem xwe wa fêrî vê zaniyê bikin ew fikirê xwe bi ramanê xwe werin û me belav kir berî heyvekê jî me got her kesekê me wiha bek cem hevê werê bi xwe binivîsê li va mekteba ew jî hatin û komek ji komar û nehê jî alîkarî bi me re kirin em spasiya wa dikin ew zarokê çûçik. Daxwaziya me ji ew e ku ev zarok careke dîtir vegerin jiyanê behsehin û xweşiyê behsehin û Zarok Kurd in, em hatine û xeyan kulê xwe ê ji bîr kin û pêşerojê de qe zarokên xweş bin. Em me zehmetî derbas dikir û qene kêfa va zaroka werê me zehmetî didît û pêşa pêşeroja va Kurda de dixwazin azadî bin. Heflek li cem me hebû ji bo zaroka û min stranek got ji zaroka re ji bo pêşeroja xwe de kêfxweş bin û spasiyê ez dikim ew ji kak Mesûd re û ez dixwazim ser serbestî ji hemû zaroka re û paşeroja xwe de kêfxweş bin û bi xêrhatina grûpa Dîs Berzan. Siyasî ev aheng li dar xistine, mebest jê ku kêf û şahiyê têxin dilê zarokê Rojavayê Kurdistanê de li herêma Girkêlegê. Berzan Hisên, Televîzyona Ark, Girkêlegê.